Berî di endamên ji Erebên di Lijna Destûrî de û em çalakvanê sivîlên li Hewlêrê û hinek hene siyasî nav vê çalakiyê de guftûgo dikin bo Lijna Destûrî a gil di îdara ew Umma Mutehîde dibe li Cinêvê. Taban em zanin pê ev îro çend ro her du beşê nîzam û muarede li hevdû nehatin celsa wan bi rêk bibe fe ev ana firsak çêbû di endamin hene ji beşê siya beşê mujtema medenî ne evana hatine bes dixwazin bes yani îşekî bikin no tiştên hene kêmasiyê mujtema medenî de ew li mujtemeyê Sûrî de bigihînin vê lijna destûrî de li ser hîwarekê vekin li ser bişoxin yani gewana karibin îşê vî vî êşa miletê me bigihînin vê lijna destûrî gi derkeve bi tiştekî paqij be. Em spasiya wan dikin ser vê karê hanê. Cumanayî û navê çi Muşteba. Evana her du hatine, her du jî taban qanûnî ne. Fe evana dixwazin raya menî mujtemeyê Kurdî Di vê lijna destûrî dibê çi dibe û çawa yê, çi kêmasiyê wê hene, çi karibin alîkariyê me re bikin. Li bo vêna ev çalakiya hanê berçav çêkirî.